خوشە ئەف شەو فەرمان چییە پەیمان چییە ئامان چییە دەرمان چییە گۆ ئەز ڕوونن بە هەورە ئەم بشەو ماچان ji dev em bidne hev bêgez ez rakirim ser xwe zû kişandim ber xwe me ew xeml û ew xêz hemî kirin himbêz me ew dêmên qelew gezkir wê got tew tew destê me girt û rakirin serbest bi nav baxan birin şevreş av dixweşin em serxweşin biskan li rû kir baweşin ox xweş em hev digerênin hilma bê dikşênin bûne wek mem û zîn gelek xweş e ev jîn herdû bikin ez ew ox çend xweş e ev şev